Silav gelî hevala çawa ne baş in. Îro em ê ji we re pêşbirkek kurdî yek nêh çêkin girêdayî zimanê kurdî û bi hêvî ne gur lê we bê û hûn jê hez bikin jî. De ka kerem bikin. Ka kerem bikin bi hev re em binerin. Belê gelî hevala lîstoka me îro gor tîpên kurdî li vê de me pênc ew şeş stûn me çêkirine. Ew vê de ya tîpa û li vê de navê kesekî, navê ecalekî, navê rûwekî ew nebatekî, navê tiştekî ew navê bajarekî Kurdistanê. Navê bajarekî Kurdistanê. Belê. Em ê li vê de li her stûnek em ê weke Nîroz jî got em ê navekî deynin. Her tîpek em ê deqekê bidinê, di nava deqekê de divê ew Pê derxê ya ez pê derxînim em hemû em van tiştana hemû we binivîsînin. Erê. Û her stûnek xalek ew punktek e ew point hûn çawa zanin. Erê her stûnek xalek e. Yanî pênc stûnên ji bilî tîpê ev yê her pênca binivîsînê pênc xala werdigirê yê kêmî pênca binivîsînê yên çita nizanibê xalê wî kêm in. Ka em bi hev re binerin û em dest pê bikin. Ez ê tîpekê bidim wê A. Ew ez ê lê bidim. Lê tamam. Em yekfa yekser çikê bêxin lê. Navê kesekî. Navê kesekî. Lav. Navê ajalekî lê. Lawir. Navê rûwekê, nebatekê lê. A gelekî zehmet e ya. Lê navê lê 28 xulek me. Lê rûwek lewend lewend navê gulekê navê tiştekî laptop. Navê rûwekê. Navê rûwekê. 13 xulek ma navê bajarekî Kurdistanê lê. Navê bajarekî Kurdistanê lê. 5 xulek man. Lê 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 lê. Okey. Ez yê xwe bêjim ji ber ku min ne gelek. Tamam yê xwe bêjim. Navê kesekî Arîn. Navê ajalekî min nas nekir, navê rûwekî ew nebatekî min nas nekir, navê tiştekî ax. Ax û eman. Bajarê Kurdistanê Amed. Ez jî xwe bêjim navê kesekî Lîla, navê ajalekî Lawir, navê tiştekî navê rûwekî Lewend, navê tiştekî laptop û navê bajarê Kurdistanê me nas nekir. Çar xalên min çêbûn. Yê min sisê. Çar xalê ne ne çar apê min çar xalê min çêbûn. Çar xalcê min çêbûn. Herin tîpek dinê. Tîpek dinê îro tîpek xweş ez bidim wê. Xweş be ya. Şê. Şê. Û te jî? Û tu pê. P. Tam dest pê bikin. Tamam P. Navê kesekî. P navê kesekî. P. Navê ajalekî. Heywan. Şê. Navê lawirekî pêşî. Navê rûwekê. Navê rûwekê. Navê rûwekê P. P. Navê tiştekî. P. Tiştekî. Navê bajarekî Kurdistanê Pîran Şar. Bajarek Kurdistanê Navê navê rûwekê rûwek P. P. Navê rûwekê P. Navê tiştekî P. P. Zû pênc xulek man. P P P P. E pênûs. Pênûs. Min got berî. Cem min bes rûwek min çênekiribû hew. Ez ê xwe bêjim ji ber ku hemû wiha çêkirin. Navê kesekî Şivan, navê ajalekî Şeytanok, navê rûwekê Şîlan, gulek e, navê tiştekî Şimik, navê bajarê Kurdistanê Şingal ew. Şingal, aha. Gelek in helbet em ew dikin yanî navê xweş em dixwazin bêjin. Yê min çi ne? Pê, peywan, navê kesekî, navê ajalekî pêşî yanî kelmêş jî dibêjin. Navê rûekê min nizanîbû, navê tiştekî pênûs ev e. Navê bajarê Kurdistanê Pîranşar. Helbet gelek in bes ev yekser tên bîra min. Em herin tîpek dinê bira ew jî çi bê? Hê. Û tu Û ez dê. Okey. Dest pê bike. Navê kes. Dê Dîlara navê keçikekê. Navê ajalekî navê ajalekî Navê rûwekê. Navê rûwekê. Navê tiştekî derî. Navê bajarekî Kurdistanê Duhok. Dîlok gelek in. Dîlok, Dêrik gelek. Dêrik. Navê me got navê ajalekî dê. Ajal dê na. Dê ajal 11 xulek man. Dê ajalek, dê rûwek, dê rûwek, dê dê rûwek. Dil. Stop. Ez yê xwe bêjim ber gumbeyî da. Li dor nas nakirin. Navê kesekî Hêlîn, navê ajalekî Hirç ew yan hesp, rûwekê Hirmî, tiştekî hêk. Hêk. Çê dibe? Bajarê Kurdistanê Hewlêr. Ok. Yê min dê navê kesekî Dîlara navê ajalekî nas nekir, navê tiştek rûwekî jî min nas nekir, navê tiştekî derî, navê bajarekî min danî Duhok, Dîlok û Dêrik. Min di do nas nekirin. Temam. Em herin tîpek dinê. Tê çi tîpê bidê min? Nê. Nê. Û te kê? Kam dest pê kir? Dest pê kir xwe. Nê. Nê. Nê navê kesekî. Nazdar. Navê ajalekî nêrî. Navê rûwekê. Rûwek, rûwek, rûwek. Nas nekir. Navê tiştekî. Navê bajarekî Kurdistanê nê, ne, ne. Navê çiyayê Nemrûd heye bes em dibêjin bajar. Nê. Tiştekî. Tiştek jî nas neke, tiştek nê. Nenûk. Nenûk ne tiştek heye. Bajar jî nas neke. Ok, ez yê xwe bêjim. Navê nê navê kesekî nazdar, navê ajalekî nêrî, navê rûwekê min nas nekir, navê tiştekî jî min nas nekir, navê bajarê Kurdistanê jî nê min nas nekir. Min du tayê nas kirin. Ok, ez yê xwe jî bêjim. Navê kesekî Karoj, navê ajalekî Kevok, navê rûwekê Kulîlk, navê tiştekî Kevir yan Kevçî, navê bajarê Kurdistanê Kerkûk. Navê bajarekî Kurdistanê Kerkûk. Temam. Yê niyê te temam. Em herin tîpek dinê. Tîpa kulo zehmet bê hetî. Ev ya herî dawî, tîpa ya herî dawî. Okey, ez xê bidim te. Wa. Ti sê. Sê, okey. Dest pê bike. Dest pê bike. Sê navê kesekî Sîmav, navê ajalekê ajalekî spi. Rûwekê. Navê rû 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 navê tiştekî Navê bajarekî Kurdistanê Serê Kaniyê. Silêmaniyê gelek in. Navê rûwekê. 14 xulek. Navê rûwekê û navê çiçekî. Navê rûwekê sê divê tenê bi kurdî bê. Sê tiştek sa. Rûwekê xwe. Wê. Ev jî ez ê xwe bêjim. Sê navê kesekî Sîmav, navê ajalekî spi, spî yê dikevine porê me re, navê navê rûwekê min got ez nizanim, navê tiştekî jî ez nizanim, navê bajarekî Kurdistanê Serêkaniyê yan Silêmaniyê gelek in. Sê xal. Min sê xal gotin. Yê min xêm, navê kesekî xunav, xemgîn, navê ajalekî xilxalok, navê rûwekê min nas nekir, nehate bala min. Navê tiştekî xulî, xulî çê dibe xulî? Xulî xak erê, xulî xak erê. Bajarekî Kurdistanê Xaniqîn. Xaniqîn ok. Belê gelê hevala lîstoka me xelas bû bi dawî hat û û me dît. Me xalê xwe jimartin. Me dît xalê min yê hem ê herî. Çend xalê hene bûye? Yê min herî gelek in û ez bi ser ketim. Û ez jî xwelî li ser ketim. Gelek Baş e. Sata we xweş be. Gelek spas ji we re û bi xêr û xweşî bimînin û heta vîdyoya gidinê. Xatirê we.